Bînerên hêja ji doh ve behsa mijara ezmûnên refa nehan û bekelorya tê kirin. Ên li Sûriyê bi taybet. Lê belê li herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê hindek pirsgirêk hebûn, hindek astengî hebûn. Herî dawiyê doh Desteya Perwerdeyê û him jî Wezareta Perwerdeyê gihiştin wê lihevkirinê ku van ezmûnan êdî çêbikin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê derdora 70,000 xwendekar hene, yên him yên refê nehan him jî yên bekelorî. Avana yên ku berê branşên rejîmê dixwendin, yanî ne ku branşên yan jî minhacên rêveberiya xweser dixwendin, ji ber vê çendê meseleya wan bûbû pirsgirêkek, bûbû aloziyek. Biryar bû ku di 14 Hezêranê de ezmûnên wan bihatana dest pê kirin, êdî ezmûnên xwe pêk anîbana. Lê belê piştî van hevdîtinên di navbera Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û him jî Wezareta Perwerdeya Şamê gihaştin wê biryarê ku ezmûnan bi paş de bixînin. Wê 21 Hezêranê êdî ezmûn werin dest pê kirin. Niha êdî navendên tomarkirina xwendekaran dê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vebin ji bo ku xwendekar bikaribin navên xwe lê tomar bikin û ezmûnên xwe êdî li vê herêma xwe li Bakur û Rojhilatê Sûrî pêşkêş bikin. Di vê nexşeya ku hûn dibînin cihê navendan ên ku xwendekarên navê xwe lê qeyd bikin, tomar bikin me ji we re diyar kiriye. Li gor daxuyaniya Desteya Perwerdeyê dê li pênc kantonan li şeş deveran xwendekar werin tomarkirin. Mînak li kantona Feratê dê li Sirrînê navê xwe tomar bikin, ew jî navenda birêvebirina dibistanan e, wê xwendekar biçin navê xwe li wê derê tomar bikin. Li kantona Tebqayê jî wê li wê derê yanî xwendekar biçin navê xwe qeyd bikin lê li desteya perwerdeyê ya vê kantonê ye û li Reqa jî di heman çarçoveyê de. Ew jî dê li avahiya desteya perwerdeyê xwendekar bikaribin navê xwe li wê derê tomar bikin bi taybet ji bo refê nihan û him jî yê 12. Li Dêra Zorê jî ji xwe hûn dizanin Dêrezor parçekirî ye, beşek di bin kontrola desthilata Şamê de ye û beşek jî ji hêla rêveberiya xweser ve tê birêvebirin. Li aliyê rêveberiya xweser ve ango li Rojhilatî Çemê Feratê wê li navenda desteya perwerdê nav werin tomarkirin û xwendekar li wê derê êdî tiştên pêwîst li wê derê pêşkêş bikin. Li Hesekê û Qamişlo ango li kantona Cizîrê jî him wê li navenda birêvebirina dibistanan a Hesekê nav werin tomarkirin him jî li navenda birêvebirina dibistanan a Qamişloyê wê navên xwendekaran werin tomarkirin ji bo ku karibin beşdarî ezmûnan bibin. Li gor daxuyaniya Desteya Perwerdeyê him jî Wezareta Perwerdeyê tomarkirin di 11 vê mehê de dest pê dike, yanî piştî du roj din êdî xwendekar dikarin biçin van navendên me qala wan kirin navê xwe tomar bikin. Di 17 mehê de jî tomarkirin bi dawî dibe, deriyê wê tê girtin. Çimkî 21 mehê dê ezmûn bi rengekî fermî werin dest pê kirin li gor biryara ku hatiye belavkirin û li gor lihevkirina ku di navbera Desteya Perwerdeyê û Wezareta Perwerdeyê de hatiye pêk anîn. Heta niha pirsgirêk bû ji gelek xwendekaran re dê çawa biçin parêzgehên din wekî Dêre Zor, wekî Humsê, wekî Şamê û her wekî din. Yanî nedikarîn ji vê derê biçin. Piştî danûstandinên dirêj yên Desteya Perwerdeyê êdî ew mijar hate erê kirin ku xwendekar dikarin li herêmên xwe ezmûnên xwe bikin yan jî pêşkêş bikin û bi vî awayî tu astengî û zehmetî ji wan re çênebe.